نەخشەرەیە پێشخستنا خۆجەهیên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê berdewam e. Ofîsa Karûbarê Encûmenan di plana xwe ya nû de ji bo aktivkirin û pêşxistina encûmenên xwecehî wekû berdewamî ji karê xwe re di rojên borî de Serokê Encûmenên Xwecehî Muhsin Tahir, her du endamên serkirdayetî Nehmet Daûd, Fêsal Yûsif bi 10 encûmenên xwecehî re lê devera Cizîra Rojavayê Kurdistanê û Kobanê re civiyan. Di vê derbarî de Serokê Encûmenên Xwecehî Muhsin Tahir ragihand ku plana ku hatiye danîn ew e rawestandin li ser rewşa rêxistinî, meydanî ya encûmenên xwecehî û şaxên bi ser ve û awayê bi sûd ji bo pêşxistina wan di vê qonaxê de. Navborî tekeskir ku Ofîsa Encûmenên Xwecehî nexşareyek ji bo encûmenên xwecehî şaxên bi ser ve daniye. Diriya rawestandin li ser rewşa rêxistinî û awayê pêşxistinê û nehiştina astengiyan yên dibin rêgirî li pêşgirêdana Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê çalakiyên civakî derbarî rodanên niha di meydana navxwî, herêmî, navdewletî bi awayekî berdewam bê paşketin. Ji aliyê xwe de her du endamên Serokatiya Encûmenên Xwecehî Nehmet Daûd û Fêsal Yûsif bi hûrgulî behsa rewşa niha ya siyasî pêşhateyên nû di meydanên navxwî û navdewletî de kirin û şiroveyek derbarî gera xwe ya dawî li Herêma Kurdistanê hevdîtin bi Serok Barzanî û Partiyên Kurdistanî şanda Ewropayê re pêşkêş kirin. Navbûriyan pesnêrola Serok Barzanî li Iraqê û li deverê dan, bi taybetî hewlên wî yên berdewam ji aliyê diplomasî ji bo parastina Kurdan û çareseriya pirsa neteweyî bi awayên siyasî.